Ê hestekî pir xurt me heye ji ber ku ev cî ciyek ciyê şehîda ye ji ber vê em cejna hatê de pîroz dikin. Rastî em gelek şanslî ne ciyekî pîroz e. Ser bendava xwe, bendava ku bi xwîna şehîda hatî rizgarkirin, em wê bendavê em ê bi tenê nehêlin, em ê bendavê em ê biparêzin heta ku em nuqtek xwîn canê me dihe em ê biparêzin. Piştê wê re ew ew kesê ku wê bendavê jî diparêzin di xendeka de ne, di qenala de ne, ew kes niha bi hacetî gel in. Yanî gel tev Li wa xwedî derkeve, çiku şeref û namûs û kerameta me diparêzin. Em ji em em ji em ewa em parastin heta em gihan vê astê em gihane vir.